Çalakiya roja duşembî rêkeftî yekî 11 2021 qutabiyên qonaxa du pişka mêjû kuca zanistê mirovatî em dê bo geşteka zanistî beyn dê beyne ser serçaweyên jêderên mêjûyî ku hindek ji wan cihên pertûk ku pertûkxane ne yanî pertûk û kitêb û dê çawa jî teamulê li gel pertûkê û kitêbekê û dê çawa jî çê pertûkxanekê bi xwe jêderekî û zaîden jî hindek cihên dî ku serçaweyên mêjûyî yên madî ye ku tu bi şê bi xwe bînî û destê xwe bikê wekî methefa Duhokê ya şwênewarî û methefa Duhokê ya folklorî û zaîden jî kenîsa ma Ruban Hormis Elqoş û gundekê yê nimûneyî yê kevne li wêrê danaye. Me divêt qutabiya fêrkên dê çawa çin ser jêderên serçaweyên mêjûyî ku hindek ji wan jêderên orjînal pertûk, hindek jî ew jêderên dî ew ên mêjûyî ku pitir mêjûya kevn ve girêdayîne di çawa şên teamulê li gel ken û ew xwe li wêrê dîrasa ken yan jî xwendina xwe li ser wêrê melûmata cî wergirin. Wextê tu daxilî pertûkxaneyekê bî, vê tu tu bi xwe ew şehrazayî hebî, tu tu bi xwe xizmeta xwe bikî, nav û nîşanekî pertûkekê bi xwe bînî, vebînî. Yanî xwe nehêliye pêwiya muwazefî ve ew êk. Du, bêdengî, bêdengî, bêdengî û gelek cara jî bêdengî. Çimku tu hizra xwe bi tenê neke. Hizra gelekê dî bikeyê hatî li vêrê bixînitin. Wextê dixînitin melûmatê wergirît însan mihtacî çi ye? Mihtacî terkîzê ye. Mihtacî terkîzê ye. Bi tenê, bi tenê teamula te digel çi bîtin? Axifneka bêdeng li gel pertokê. Yani tu dê li gel pertokê axivî, pertok digel te axivîtin. Ev e du tiştê gelekê digiring in. Hemî gava bila li hizra te bîtin û li bîra te bîtin. Taben madê me rêbazên vekolînê ye. Ruha rêbazên vekolînê çi ye? Û nivîsîna vekolînekê yan gotarekê yan her tiştekê tu bi rêkeke zanistî akademî binivîsî pertûk e û jêderên mêjûyî ne. Pertûk û jêderên mêjûyî li pertûkxaneyan hene. Tu dê çawa şî çiye pertûkxaneyekê, çawa şî çiye pertûkxaneyekê ku li dûrê meselen 10,000 an 20,000 an 100,000 kitêba tê de hebin, bişêy nav û nîşanekê kitêbekê bi xwe jê bigirî di xîlalê 5 deqa de û bişêy xizmeta xwe bikey, xizmeta behdê xwe bikey. Çunku eger tu daxilî pertûkxaneyekê bî û pertûkxane hemiya têkilûpêkê li bîtin, Tu neşê 10 saeta da li jêderekî bigerî. Bes eger tu rêkê bizanî, di çawa şêy teamulê li gel ew tiştê resmiyê pertûkxanekey bi xwe jêderî derêxî, ew gelek yapsane heye. Sîstemeke heye dibêjinê sîstemê dêwî yê dehî. Hemî pertûkxanên cîhanê teqrîben li dî vî sîstemî hatine vavartin, tesnîfkirin. Ku ev ev sîsteme hemî zanistên cîhanê bi xwe vedigirîtin yê giştî hemî zanista. Çi zanistek hebtin li cîhanê zimnî evan her 10 zanista ye. Ew sîstem ser 10 zanista hemî zanista bi xwe vedigirîtin yê giştî ne. Her îki ji wan deha teqsîmê dehê dî dibin. Em dê behsê tarîxê keyn meşûle ji kesê nîne. Ew reqem yê sîstemî 0 0 0 ta 999 derbaz nabîtin. Yê tarîx û coxrafiyê li dîmahîkê ye. Tarîx û coxrafiye. Li teqrîben li 900 heta 999. 900 heta 999 ev e tarîx û coxrafiye. Tarîx ji kîrê dest pê diketin? Ji 920ê dest pê diketin. 920ê heta 999ê. Te şûle ji vî tiştî xirekê nîne ha û ev et sîstemî dayê nivîsaye hem yê wereqî û hem yê kompûterî. Tu dê bi xwe lê geriyê heke te ev nav û nîşane dît dê çi key miqabilî wî evê yê nivîsaye 912 mîm ev e kesra diye 223 bes ya muhîm çi ye 912 mîm 912. Mîmal gel hey. 912 mîm. Sehkê. Min got bû hewe sebahî du tiştê teyn herfê. Du tiştê teyn herfê du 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 rêkê teyn. Êk ya muellif yê min bû hewe li xarê got. Du ya kitêbê ye. Sehkê navê kitêbê çi ye? Mu'cemil Cesed. Mu'cemil Cesed mîm hê. Herfa êkêş navê kitêbê. Ber vê gavê kelexekê li vêrê hey teqrîben hudûdê berîka 3600 sala nûke. Yanî 1600 sala berîka zayînê. Jinkeka mîtanî ye, melîke bûye seydayê dibêjîtin û hemle bûye. Pirêka hestîkê tu ev melûmate geheştîne. Evel kîrê hatiye dîtin? Evel şindoxa hatiye dîtin. 34 sal e emrê vê jinkê. Sehkê çawa zanî emrê wê 34 sal e û ya bi hemle bûye û melîke bûye? Ev e bi rêka fehsekê dibêjinê karbon 14. Karbon 14 li Rojhilata Navîn zîbzîlî ne, pitir li Ewropa û Amerîka heye û taben Kurdistanê jî nîne. Em di daxilî methefê bîn sehkê. Methef ya tertîpkirî ye. Hesebî tarîxa kevin heta digehîne fetra Osmanî. Wextê tu daxil dibî Kevintirîn qit'e li destpêkê ye û wextê tu derdikevî nîtirîn qit'e bû fem bû me fetra zemenî li vî rexî ye. Vî şwênewarî hemî gelekê bi qîmet e. Çendê kevin bî çendê nî bitin. Bes hindî kevintir e qîmettir e buhatir e. Hindî nîtir e ekîd herê buha ye bes buhayê wî ne wekî wî ye ew ê gelekê yê kevin. Boçî axlebe tiştê li vêrê hatiye dîtin beriyê hatiye çêkirin ew êk û ev e zorbe an jî bijî hemî tiştê li vêrê li parêzgeha Duhokê hatiye dîtin du axlebê wan li dewrûberê Sêmêlê hatine dîtin xisûsen Rexêtxankê û evan ciha. Nêzehkê vê gavê Eger xelîcî xirekê bigerî, jiyan tê de hebûye. Bes axlebe xelîcî tiştê wan a fixar e, teq ne tiştekî wisa bû, çî ku berê li wêrê gelekî kêm e. Tê kirine vêrê hes esrand û eve kunkeka li vêrê hey av derbaz dibîtin ya şerbetê an ya tirî Dihate di vêrê de careka dî dihate sefandin ku ji vêrê jî dihate vê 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 cihî careka dî dihate sefandin çû ev vêrê. Zehkê ya ji berî hatiye çêkirin. Ev hemî ya hatiye hefirkirin. Û zayden jî çi? Ev e çi ye li vêrê? Salîb e. Bo çî salîb li ser hatiye çêkirin? Salîbî mey vedixwin em hingê jî bisilmanan jî vedixwarin hêşta çi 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 tiştê dî heye jiyana xelkî xirek ya bi dînî ve girêdayî bû kullî tiştekî xwe bi dînî ve girêdayî bû hemelatê dixwe şerê dixwe alayê dixwe qel'ê dixwe sehkenê hemiya remzekî dînî yê li ser hey hem bisilmana hem mesîhiya hem jî cîhiya ka çi tiştê pîroz e dînê wan de hemî gava wek nîşan kiriye û eve jî salîb li vêrê kiriye Ji ber ku pîroz e li dev wan û dîn tiştekî gelek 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 giring bû muhîm bû di jiyana wan de. Di kurdewariyê de sehkî ev e kulind e. Kulinde yê hişik kirî yê hişik kirî û nîveka wê ya qewrandî ev e kulind e ew kulindê zer. Ev ê dikene bo xwarinê bi kar tînin. Xwe wextê spî dikin jî nûke heker yê tar bîtin yê firêj bîtin tîvkilî biçekê yê zivre yê reqe ne yê sayê nerme yê nazik e. Ev e jî sehkeyê vî şîwaziyê qewrandî ev e bû çi ye? Dixtor bît, hekîm bît, kesekî di mecalê sihî de şûr dikir, bes evê guhê xwe bidan te ser vêrê û evî rexî bidan te ser çepê singê însanî, resen dê çi lê hêtin, ev dengê dilê wî û sir'a navzit wî dê zanîtin. Iş nebûnê tiştek derê xist ku îstîfade xelk xir jê biketin. Aha mewrûsê şe'bî ev e ye. Bîtin evel çi cihên diyên dinyayê nebin, an jî heker hebin cihekî xas hebîtin. Bes ev e bi tenê bîtin mewrûsê şe'bî yê kurdî de hebîtin, folklorê yê kurdî de hebîtin. Kullî tiştekî li vêrê hemî ji sirûştê menteqê hatiye çêkirin û îstîfade jê hatiye jê hatiye dîtin. حسن حسن بلولاو والله يا حسن واي حسن حسن بلولاو والله يا حسن واي وجل كيد حسن بلولاو قري جبارة واي جل كيد حسن بلولاو قري جبارة واي وحكر وزبشو بلولاو خالد بن يارا واي. Dêra Ruban Hurmuz e. Ruban Hurmuz kesekî mesîhî bû, li Dêra Marmetî bû. Dêra Marmetî bi xwe li qernê çarê mîladî hatiye danan. Li çiyayê Elfaf, li çiyayê Elfaf el Meqlûbe dibêjinê, em dibêjinê çiyayê Meqlûb. Ew dêr gelek mezin e. Qernê çarê hatiye danan teqrîben hudûdê sala çarsedê mîladî. Çarsedê mîladî yanî li hudûdê nêzîkî 1600 sala berî noke. Hindek kes li wêrê hebûn ku yanî gehiştine wî marmetî û îbadet pêk vekirin û bûne mecmueka mezin. Yek ji wan ev bi xwe bû Ruban Hurmuz ku ji kesê mezin bû li wêrê û îbadet dikir bû Xwedê û taban dîf talîmê xwe yê dînî. Piştî mirî hindek murîdê wî hebûn hatin şwêrê hatine vî cihî. Evî cihî sala 640 yanî piştî Ruban Hurmuz mirî bi 200 sala Hatin li vêrê ev cihê ava kirin bi navê wî. Ev cihê ava kirin bi navê wî. Evê dêrê dewrekê mezin heye parastina xelkê evê menteqê xêrê de çînku gelek cara hêriş hatine ser menteqê û ewan hatin xwe li vêrê veçartin. Dê çîn li birî dibînin ka çendê cihê diqayîmin lê hene. Û ev cihe bi tenê nîne wê nûke saha em tê de. Sehkî ev çiyayê hemî kunin, şikeftin, cihê xwe veşartinê ne û xelk hatine heta tê ve Tê ve jiyayne. Ewil kes hatî hêriş îna ser menteqê Teymûr Leng bû. Wextê ev dêre hatiye danan destpêka hatina îslametiyê bû. Destpêka hatina îslametiyê bû. Sala 640. Fe pîç pîçe wextê îslametî belav bû xelk hatin vêrê xwe hesrandin çî ku hicûmit hatine ser wana. Teymûr Lengî sala 1341 hêriş înane ser û piştî hingê hemî. Dewletê Bisirmana evê desthilat li vara kîn, mihawele kîne ku evê menteqê bixine jêr destê xwe. Piştî Teymûr Lenkî Memlûkiya ku ew jî Tirk in wan jî mihawele kîne. Paşînkê Kurda bi xwe jî mihawele kîne ew li vî menteqê dewrûberî vî menteqê desthilat kîne. Dewleta Osmanî jî mihawele kîne destê xwe bidanine ser evê menteqê ku menteqeke asê ye. Zaîden jî wextê bizava Kurdî hatiye kirin ya Eylûl û Gulan ev e bû baştirîn cih xelk xwe tê ve veşîtin. Heta hindek cara jî gelek xelk û ne ne bi tenê mesîhî hindek yanî xelkê dî jî bisirman bit û xelkê menteqê hatîne xwe di vê de veşartîne. Û em çîn zehkênê û paş derkevin. Ev rêka hin tê de hatîn gelek hucretê heve bûn. Hucre yanî cihêt xurfe berê digotinê hucre. Gelek ji wan ew cihêt jinka bûn. Twêrê ve bes xizmeta vêrê dikirin. Hin zanin jî jinkê xizmeta dêra û kenîsa dikin ew bes heyata wan xirek bû xizmetê ye îbadetî ye û xizmeta wan kesa ew ê dêrê ve ku an kenîsê ve îbadetî dikin. Ne şî dikin û ne jî heyata xwe zewcî pêk tînin. Tenê jiyana wan bo xizmetkirina xelkî ye ev ê divê ev ê divê dêrê û taban hemî kenîsê dîtir. Em çîn sehkênê. Veşartinê bû ku wextê hicûmek hate kirin, hêrişek hate kirin, zorbeya xelkê ew li derûberî varat hatin xwe di vî cihî de vedişartin. Cihek gelekî asê ye, cihek gelek destê xelkî zî bi zîlan gihî tê hatin hêrişit kirin. Ji bilî ku cih bi xwe bi şiklekî amî asê ye, ev cihet vê menteqê de ji xireke asêtir e teb'en dêrê de. Zaîden jî burcekî muraqebê heye, ewan îşaret dane ew kesên muqabilî wan a li çiyayê rexê dî ku hêriş hatiye an çûye an jî hêriş bi dîmahîk hatiye de ew bi şên xwe an her bimînin yan jî bi derkevin ji vê rê. Ekîd belê bes ev xelkekê medenî di vê rê ve bû ne ev ê şer dikirin. Xelkekê bêguneh bû yanî. Kurd taban ev û zorbeya wan jî ew bûn cûmt hatîn yê di xêr dîn bûn. Ne yê mesîhiya bûn. Fe ewan çi dikirin mesîhiya xwe di vê rê de vedişartin. Ev ê hatîn axlebê wan zorbeya wan zor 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 bi ser mabû. Sehkenê ev hedbînin he ev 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 tişte ev werê gihandiye vê nîne. Bes ha ev xelke xelek ha we dîwarî ve serî. El wêrê wekî werîsekî pê ve bû û ev kesê di vêrê ve bes şûlê wî îbadet bû. Bes îbadet. Û heta ew kes nenivîtin, ew kes nenivîtin Taban pirçê wan dirêj bûn, pirçê xwe bi wî werî sîvekî dida û pê re heve. Eger xew çibaye, re'sen da hişyar bit, netîcê hindê ku da serî wî hête kêşan. Fe wan ne viya bin vin tinê şolê wana ew bû ku îbadetî bikin. Û ev e li def ew diyê jiya hey. Def bi sirmana tesawufê de hey ku cihê dibêjinê cihê tosa cihê xelwetê. Ku wan tinê li cihekî tarî yê girtî û li bin erd bi teqrîben heta bişêtin bes îbadetê Xwedê bikin. Ev heker êkê nisax baye, nisaxiya wî çenda mezin baye, hat ba def riban Hormuz, evet kire stoyê wî, kire stoyê wî û ka wî destê xwe dana hindavî serê wî. Taban vê jî şiklî da diyar ke ev taswîr kiriye çi rastî bû vî taswîrê nîne. Bes kirine stoyê wî û ka wî çi duaye ka çi axiftina zikra digotî. Dibêjin şîfa wî kesî hate dan re'sen mubaşir. Û ev e seqafeta zorbeya mileta de û mesaîlê dînî de gelekî tên. Heta nûke jî wextê yekî yên sax bîtin dê ji te ser qebrekî yê sofiyekî yê kesekî ye yê me bisilman e heta dê biştê dua bi xwe ji wî ketin. Kevin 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 nax ساعة ولبيت شوق الناخ لا خايمي له لبي بشطام حلقي له لا يتخايمي له لبي بشطام حلقي له لقبن الليل كبن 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 ساعة ولبيت شوق الناخ كفو كسر منارة بلد دلالة سر منارة كفو كسر منارة بلد دلالة سر منارة قربان كبد رجبلك كنت يا دستين يارا قربان كبد رجبلك عاشقك كا قنديمه. Diyar yar yar diyar yar yar Diyar yar yar diyar yar Diyar yar yar diyar yar Bê te sebra min nayê.